18 Bara şikewtê Xwedaya min şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê Xwedanê rehmê ew ê ku rehmê didet. Pesen bo Xwedê ye ew ê ku bo goleyê xwe nivîsîna pîroz şande xarê û tê de xwarî çênekiriye. Serast e ku agahdariya sizaya giran li bal Xwedê ve bidet û mizgîniyê didete bawermenda. Ew ên ku karên baş dikin, ewan dê padaşeke baş hebît ta bêdawiyê. Ew dê li wê derê de bimînin. Ew agahdariyê didete ew mirova ku dibêjin, Xwedê kurek heye. Ewan li ser vê çi zanyarî nînin ne jî berebabên wan hebû. Peyvek gelek mezin e ku li devê wan de diderkevît. Ew ku ew dibêjin çi nîne bes direw nebin. Lê meger tu dê ser xatirê wan xwe bo mirinê perîşan bikey ku ev bawerî bi ev gotûbêjî nakin. Bi rastî me ewa li ser erdê xemilandiye. Belke em ewan pê taqî bikin ku bizanin kîjan li wan ewa baş diket. Bi rastî em dê ewa li ser de bikine zeviya rût. Meger tu hizir dikey ku li nav nîşaneyên me de hevrên di şikewtê de û ew hejmar seyr in. Dema ew lav hatine şikewtê de û gotin, Xwedanê me li rehma xwe bide me û rêyeke rast bo pirsgirêka me peyda bike. Me di nav şikewtê de bo hejmarek sala hawête ser guhê wan. Paşê me ew rakirin li ber hindê ku em bidene zanîn kanê kîjan li her du aliya dê bikarît li nav yek derêxît ka çend demê ew li vê derê bûne. Em dê serhata wan bi rastî bo te bêjin. Bi rastî ev lav bûn ku bawerî bi Xwedanê xwe hebûn û me ev zêdetir rênivînî kirin. Me dilê wan qahîm kir. Dema ew rabûne ser pêya û gotin, Xwedanê me, Xwedanê asimana û erdê ye. Em çi cara li ber çi Xwedêya xêncî Xwedê naparîn, çimkî ew gotin bê sînor bezandinek gelek mezin bît. Ew netewa me li kêlega Xwedê de Xwedêyên dîke wergirtine. Çima ew bo wan desthilateke aşkera nayînin? Kê dikarît li ewe bêdatir bît ku sebaret bi Xwedê direwekê berhem tînît? Dema ku hûn li ewan û ewa ku wan xêncî Xwedê diperestîn dûr bûn. Birevne şikewtê de Xwedanê we. Dê rehma xwe li ser we da bibarînît û dê rêyek hêsan bo pirsgirêka we çêket. Te dê karîba rojê bibînî weka ku ew hilat vê da çû li aliyê rastê şikewta wan û dema ku ew ava bû vê da çû li aliyê çepê şikewta wan. Dema ku ew li nav evê de bûn, ew li nîşaneyên Xwedê bû. Her kesê ku Xwedê rênivînî diket, ew hatiye rênivînî kirin û her kesê ku ew dihêlît li rê derkevît, tu çi cara nikarî bo wî parêzvanek rênivîn peyda bikey. We dê hizir kiriba ku ew hişyar in dema ku ew razayî bûn. Me ew zewirandine rast û çepê sayê wan her du lapên xwe rakêşabûne nav derî de. Eger te zêndaba wan tu dê zeverîba û reviyaba, tu dê bi wan tejî tirs ba. Her wisa me ew rakirin, belke ew lêpirsînê li hev du bikin, yekê li nav wan de got, Çend zeman e ku hûn mayîne? Ewan got, Em rojekê yan jî danekê rojê lêrê de mayîne. Ewan got, Xwedanê we dizanît ku hûn çend lêre de mayîne. Lewma yekê li we rêke nav bajêr bi ew. Çafê, xwê, zîv, bila, ew, cihê ku, paktirîn, xwarin, lê ye peyda biket û bo we xwarinê lê bînît. Bila lê hişyar bît ku çi kes agahdarê te nebît. Bi rastî eger ew bizanin tu kê dê te bidene ber kevira yan jî dê te wergerînine ser dînê xwe û çi cara tu serkewtî nabî. Her wisa me vekir ku ew bêne naskirin, belke ew bizanin ku belêniya Xwedê rast e û sebaret bi demjimêrê çi guman nîne. Dema ku ewan li ser mijara xwe li navbera xwe de gengeşe kirin û ewan gotin, Avahiyekê li ser ewan de çêkin, Xudanê wan sebaret bi wan dizanît. Evên ku di mijara xwe de serketin gotin, Bêguman em dê mizgewtekê li ser ewan de çêkin. Ew dibêjin sê. Sayê wan yê çarê bû. Ew dibêjin 5. Sayê wan yê şeşê bû. Texmîna li ser ewa nedîtî dikin û ew dibêjin 7 û bi sayê xwe bûne 8. Bêje Xudanê min hejmara wan dizanît, kes nizanît, bes hindek nebin. Lewma xêncî gengeşeyek aşkera sebaret bi wan gengeşî nekin û sebaret bi wan li kesê. Nepirsin bo çi tişta nebêje. Bi rastî ez dê sibê ew ê bikim. Bêyî ku eger Xwedê bixwazît û Xwedanê xwe bîr bîne dema bîra te çû û bêje, Belke Xwedanê min li evê zêdetir min rênivînî kiryara rast biket. Ewên razayî 300 sala di şikewta xwe de man û neh lê zêde kirin. Bêje, Xwedê dizanît ku ew çend dirêj man. Ewa nedîtî li asmana û erdê de ya Xwedê ye. Xwedê wê dibînît û dibihît. Li kêlek Xwedê de ewan çi parêzwan nînin. Xwedê destûra xwe digel kesê dîke par naket. Bêje, ew sirûşa ku bo te li nivîsîna pîroz a Xwedanê te eşkere bûye. Çi guhertin di peyvên Xwedê de çinînin, ne jî tu dikarî çi penahekê li kêleka Xwedê peyda bikey. Bêhna xwe bi ewan bînin ku sibêdê û êvara li ber Xwedanê xwe diparên û daxwaza rûmetê wî dikin. Nehêlin ku ew li ber çavên we bezir bin. Li ber daxwaza xemla jiyana ew dinyayê peyrevî li ewan neke ku me dilê wan bêhişê bîranîna xwe kiriye. Evên ku hestên xwe dişopînin, evên ku mijara wan zêdehî ye. Bêje, rastî ya Xwedanê we ye. Lewma her kesê ku. Dixwazît. Bihêle bila bawer biket û her kesê ku naxwazît bihêle bila bawer neket. Me bo nerastkara agirek amade kiriye ku guriyên wê dê ewan dorpêç biket eger ew daxwaza rizgariyê bikin ew dê bi awekî weka mîsê heliyayî ku rûmetê wan bişqetînît dê bêne rizgar kirin. Vexwarinek gotiye û cihê bêhn vedana nexweş e. Bi rastî evên ku bawer kirin û karên durist kirine em nahêlin padaşê her kesekî ku karê durist biket bi xorayî biçît. Ewan dê baxçeyên jiyana bêpayan hebin ku çem li bin ewan de diherikin. Vê derê de ew dê bi bazinê zêr bêne xemlandin. Vê derê de ew dê cilên li armûşê kesk û perowên zêrkêşkê bikene ber xwe. Wê derê de ew dê bi tenahî li ser bermalên nerm rûnin. Padaşê wan erênî ye û cihê bêhn vedan navan xweş e. Mînaka du mêran bêje wan. Me du baxçên rezê tirî dane yek li wan û me bi darên xurmê dorpêç kirin û dexl û dan li navbera wan de çandin. Her du baxçeya xwarin berhem înan û bi hîç awayekî têk neçûn. Me vekir ku çemek. Li nav wan de biherikît û li ber hindê wî bi firawanî berhem hebûn. Ew gote hevrêyê xwe dema ku ew digel de dipeyivî, Min gelek li te zêdetir mal heye û li te zêdetir mêr pişta min in. Ew çû nav baxçê xwe de. Dema ku ew digel xwe nerast bû, wî gotina, Ez hizir nakim ku ew e çi cara li nav biçît. Ez hizir nakim dê demjimêr çi cara bêt. Eger ez bê me zewirandin bo bal Xudanê xwe jî bêguman li berdêl de ez dê li evê bêhtir peyda bikim. Hevrêyê wî gote wî, Dema ku digel wî dipeyivî, tu bawerî bi eve nakey ku tu li tozê afirandî paşê li awekê paşê şêweyê mêrekê da te, lê ji bo min ev Xwedê ye, Xudanê min e, ez çi cara hevala bo Xudanê xwe peyda nakim. Çima dema tu çûye nav baxçê xwe de te negot, Ew e Xwedê xastiye, xêncî Xwedê çi hêzê dîke nînin, her çend ku tu dibînî min li te kêmtir mal û zarok hene. Belke Xudanê min li baxçê te bêhtir bide te min û li asiman re karesatekê bişînî te ser de, ew bibîte erdê rût yan jî ava wê niqim bît ku tu çi carê dîke nekarî lê bigerî. Berhemên. Wê hatine dorpêçkirin û ew dest pê kir destê xwe li ser ewa ku wî dabû zivirand. Dema ku ew li ser darbestê xwe de hildiveriyan, wî got: Xwezî min bo Xwedanê xwe çi heval peyda nekiriban. Xêncî Xwedê ew çi kom çi nebûn ku yarmetiya wî bikin, ne jî wî karî xwe biparêzît. Wê derê de parastina Xwedê rast e. Xwedê bêhtirîn padaş e û bêhtirîn dûmahîk e. Mînakekî jiyana ev dinyayê bide wan. Em li asîmana re avê dişînine xarê û giyayên erdê her dimijin. Paşê dibîte pûşikê hişk ku ba belav dikete wan dera. Xwedê desthilat li ser hemû tişta heye. Mal û zarok xemla jiyana ev dinyayê ne. Lê kiryarên duristê mayînde padaşeke bêhtir li bal Xwedanê we heye û hêviyeke bêhtir di ew roja ku em dibine hokar ku çiya bimeşin û hûn erdê weke zeviyek rast dibînin. Em dê ewan kom bikene ser hev de û çi kesê li wan paş ve nahêlin. Li pêşiya Xwedanê ve de ew dê li rêza de bêne pêşkêş kirin. Bêguman hûn hatine bal me weka cara yekê ku me hûn afirandibûn. Her çend ku we gotibû me bo we hevdîtin çê nekiribû. Dê tomar bête. danan û hûn dê bibînin ku tawankar dê li naveroka vê bitirsin. Ew dê bêjin, Heval li me, ev e çi tomarek e? Ne ewa biçûk dihêlît, ne ewa mezin ku nehejmartibît. Ew dê peyda bikin ewa ku ewan kiribû tê de ye. Xwedanê ve bêdadiyê digel kesê de naket. Dema me gote firişta li hember Ademe da çûkê Xudanên û serê xwe binivînin û ewan çûkê xwe danandin û serê xwe newandin. Xêncî Îblîs e, ev yek li wan cina bû û wî li dijî destûra Xudanê xwe ser hilda. Meger hûn dê li cihê min de wî û paşketiyên wî weke parêzvan wergirin, her çend ku ev dijminê we ne, nerastkar danûstandinekê kotî dikin. Min ew nekirine gewahê afirandina asimana û erdê, ne jî bo afirandina ewan bi xwe. Min evên li rê derketî weke yarmetîder wernegirtin. Di roja ku Xwedê dê bêjît li ber ewan bipariyê ku te gotibû hevalên min in. Ew dê li ber ewan bipariyên lê ew bersiv naden. Em dê berbestekê danêne navbera ewan de. Evên tawankar dê agir bibînin û dê bêguman bin ku ew dê bikevine nav de û çi rêya helatinê li vê peyda nakin. Di vê Quranê de me bo. Çîrokek şirove kiriye lê mirov li ser gelek tişta gengeşî dikin. Hîç tiştekî pêşgîrî li mirova nekiriye ku bawer nekin. Dema ku rênivînî bi wan hatiye ku daxwaza lêborînê li Xwedanê xwe bikin, xêncî ew ê ku rêbaza ew ê berê bo wan têt yan jî eşkence bête pêşiya wan em tenê peyambera dişînin ku mizgîniyê bînin û agahdariyê bidin. Ew ên nebawer pê direvê gengeşê digel rastiyê dikin ku nepejirînin. Tiranê xwe bi eşkere û agahdariyê min dikin kî li ew mirove bêdadtir e ku dema bîranîna eşkere ya Xwedanê wî bi wî tê kirin, ew pişta xwe didetê û bîra wî diçît ku destên wî bo wî çi şandiye pêş. Bi rastî me qepax avêtiye ser dilê wan ku ev tê negehin û di guhê wan de keratî heye. Eger tu bo rênivînî ewan gazî bikey jî ew çi cara nayêne rênivînî kirin. Xwedanê ve lêbihûr e û tejî rehm e. Eger Xwedê ber xatira ewa ku wan bi dest xwe înaye ev girtiban, bêguman Xwedê dê lez li sizaya ewan kiriba. Lê ewan dema hevdîtinê heye ku hatiye destnîşan kirin û ew nikarin lê birevin. Ew gundên ku. Ku me li ber nerastiyê wêran kirin, me bo wêrankirina wan demek destnîşan kirî danaye. Dema ku Mûsa gote xizmetkarê xwe, Ez narawestim ta ku ez negehime ew cihê ku her du derya digehine hev yan jî bo demekê dirêj berdewam bim. Lê dema ku ev gihiştine cihê navbera wan, ewan masiya xwe li bîr kiribûn û vê rêya xwe bo nav deryayê peyda kiribû û li wan dûr ketibû. Dema ku ev lê derbas bibûn, gote xizmetkarê xwe, Ka têşta me bo me bîne. Bêguman ev rêwîngiyê em gelek westandin. Wî got, Te dît dema ku me li bal razeber bêhna xwe diweda, bi rastî min masî li bîr kir. Kesê wer min nekir ku ez bîr bikim, bes şeytan nebît, evê dibiya ez bêjim. Seyr e, evê rêya xwe girtibû bo nav deryayê de. Wî got, Ewe ye ku em lê digerên li ber hindê Ewan şûnpêyê xwe şopandin û paşve zivirîn û li nav koleyên me de koleyek peyda kirin ku me Rehma xwe dabî da û me ew fêrî zanistek xwe kiribû. Mûsa gote wî, Ez dê bikarim peyrevî li te bikem ku tu min fêrî ev rênivîniya rast bikey ku tu hatî fêrkirin. Ewe got. Bi rastî tu çi cara nikarî digel min bê fereh bimînî. Çawa tu dê bikarî digel ewê bêhnfereh bî ku te zanista wê nîne? Wî got, Xwedê bixwazît tu dê min bêhnfereh bibînî. Ez serpêçî li destûra te nakim. Wî got, Eger tu peyrevî li min bikey, sebaret bi hîç tiştekî ku ez dikim pirsa li min neke ta ku ez sebaret bi vê dibêjime te. Paşê her duya dest bi rêwîtiyê kir ta ku ew çûne nav gemiyekê de mêreke kunek tê de vekir. Wî gotê, Te ev e kun kir ku mirovê vê bixendiqînî, bêguman te tiştek gelek kotî kir. Wî got, Meger min negote te, digel min de tu çi cara nikarî bêhn fereh bî. Wî got, Min tawanbar neke ji bo ewa min bîr kir. Lê barê ew mijara min ya dijwar giran neke. Paşê her duya dest bi rêwîtiyê kir ta ku ewan kurek dît. Paşê mêrikê ew kuşt. Wî got, Çawa te karî riheke pak bikujî, xêncî rihek dîke? Bêguman te tişteke gelek kirêt kir. Wî got, Min negote te, tu çi cara digel min de nikarî bêhn fereh bî? Wî got, Eger piştî ewê ez li ser her tiştekî lêpirsînê li te bikim min weke hewrê Xudan neke. Bêguman te mahneyek li min êxiste destê xwe. Paşê herduya dest bi rêwîtiyê kir ta ku dema ev geheştine mirovên gundekê, ewan daxwaza xwarinê li mirovên wê kir, lê ev weke mêwan nepejirandin. Paşê ewan tê de dîwarek dît ku li ser hilweşiyanê bû. Mêrikê ew nûjen kir. Wî got, Eger te xwastiba, bêguman te dê karîba bo nûjenkirina vê padaşekê wergirî. Wî got, Ewe ye cudahiya navbera min û te. Ez dê wateya ew tiştê ku te nekarî digel wan de bêhn fereh bî bo te bêjim. Gemî ya mirovên hejar bû ku pê li ser deryayê de kar dikirin. Lewma min xwest li kar bêxim çimkî Padişahek li dû ewan de têt ku bi zordestî hemû gemiya dibetin. Sebaret bi kurekê dayik û babên wî bawermend bûn û em tirsiyan ku ew dê bi zêdegavî û nebaweriyê barê wan girantir biket. Lewma me xwest ku Xudanê wan ji bo wan weguherîte yeke li vî bêhtir, paktir û li rehmê nêzîktir. Sebaret bi dîwar ev yê du lawên sêwî li nav bajêr de bû û li bin de ji bo wan xizîneyek çalkirî bû. Bavê wan duristkar bû li ber hindê Xudanê te xwest ku ev. Pê bigehin. Paşê ew xizînê xwe bikolin û derêxin. Weke rehmek li bal Xwedanê te. Min serbixwe ew nekirin. Ew e wergêrana ew ê ye ku te nekarî digel de bên fereh bî. Sebaret bi Zulqerneyn li te dipirsin, bêje Ez dê sebaret bi wî bîreveriyekê bêjime we. Bi rastî me ew li ser erdê damezrand û ji bona her tiştekî Me rêyek da wî. Wî peyrevî li rêyekê kir ta ku ew gehişte rojava. Wî dît ku ew li kaniyek Şêlûda awa bû. Nêzîkatiya da vî neteweyek dît û me got Zulqerneyn yan ewan siza bide yan jî başiyê digel wan bike. Wî got, Evên ku nerastî kirine, em dê siza bidin û dema ku ew zivirîne bo bal Xwedanê xwe, ew jî dê bi dijwarî ewan siza bidet. Lê ewê ku bawer diket û duristkar e, ew dê baştirîn padaş hebin. Em dê bêjneve li destûra me ewa hêsan bike. Vî rêyek şopand paşê dema ew hate rojhilatê wî dît ku ew li ser gelekê de hatiye ku me çi penah li wê nedaye wan û bi wî awayî bû me desthilat li ser hemû zanista wî hebû. Paşê wî rêyek şopand. Paşê dema ev gehişte berebesta li navbera du çiyaya, wî li kêleka wan de. Neteweyek dît ku hema hema li gotinê tê digihiştin. Ewan got, Zulqerneyn, Cûc û Mecûc ew erdê gendel dikin. Eger em debarekê bidene te, tu dê li navbera me û ewan de berbestekê çêkey? Wî got, Ew cihê ku Xudanê min daye min bêhtir e, lê bê hêza xwe yarmetiya min bikin, ez dê li navbera we û ewan de perjînekê çêkem. Bo min perên asin e bînin ta ku vî navbera her du berbesta weka hev lê kirin. Wî got pifken ta ew dema wî kire agir. Wî got bo min bînin ser de birêjin. Pak bûy lewma ewan nedikarî lê hilkêşin ne jî dikarîn biçine tê de. Wî got, Ew e rehmeke li Xudanê min e. Lewma dema ku belêniya Xudanê min têtin, ew dê vê wek hev lê biket. Belêniya Xudanê min rast e. Di vê rojê de em dê bihêlin ku hindek li wan ser evên dîke de bikevin û zirnajen dê pifketê de û em dê hemûya ku bikene ser hev de. Vê rojê de em dê li ser pêşangehê cehnemê pêşanî nebawera bikin. Evên ku çavên wan li bîranînên min hatibûne peçawtin û nedikarîn bibihên, meger evên nebawer hizir dikin ku ew dê bikarin koleyên min. Weke parêzvan li kêlega min de wergirin. Bi rastî me cehnem weka cihê bêhn vedana nebawera amade kiriye. Bêje em te agahdar bikin kî dê pê kiryarên xwe gelekî bidorînît. Ew ên ku xebatên wan li jiyana ew dinyayê de xorayî çûne dema ku ew hizir dikin ku ew karên durist dikin. Ew in ku bawerî bi eşkereyên Xudanê xwe nakin û dîtina wî. Lewma kiryarên wan bûne qet çineyî. Lewma di roja vejiyanê de em çi bihayê nadene giraniya wan. Ew e padaşê wan e, cehnem. Çimkî ewan bawer nekir û tirane bi eşkere û peyamberên min kirin. Bi rastî ew ên ku bawer kirîne û karên durist dikin dê baxçeyên parêzdayî bibe mangeha wan ta bêdawiyê ew dê li vê derê de bimînin û çi cara naxwazin ku bi cih bihêlin. Bêje eger bo peyvên Xudanê min derya heber ba, ew dê tewaw ba. Pêş ku ev peyvên Xudanê min tewaw ban, tenanet eger me ewên weka vî jî înaban ku lê zêde bikin. Bêje, Ez jî weke we tenê bi mirek im ku sirûş bi min hatiye dan. Xwedêyê we yek e. Her kesê ku hêvî diket Xudanê xwe bibînît dibiya. Karê durest biket û nabît di perestîna Xudanê xwe de yeke dîke bikete hevalê Xwedê.